تماشاوان نێژا ئیرۆ سەرۆکوەزیری عراقی دەربارەی گوتوبێژکردنا دۆسیین ئاڤێ و پێکێکە سەردانا تورکیە دەکەن وەزیرە چاپکانیان ئاڤێیە عراقی عەون زیاب ڕاگەهاند ئیرۆ سەرۆکوەزیری عراقی محەممەد شیعە سوودانی سەرۆکاتیە شاندەکێ ji bo gotûbêjkirina dosiyên avê pekeke sînoran û bihêzkirina peywendiyên aborî seredana Tirkiye dikin. راگەهاندنا سەرۆکاتیە سەرۆکۆماریya Tirkiye jî ragihandiye Serokvezîrê Iraqê digel Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan dê hejmarek mijaran gotûbêj bike ji wan jî pirsên enerjiyê, aborî, bûyer û pêşhateyên navçe her wiha peywendiyên dualî. بله تماشاوان هێژا hevdîtina Sûdanî Erdogan mijarên serekeyên hevdîtina wan çavderê siyasî ji Bexdayê Elî Saheb mêvanê min e silav û rêz bi rêz Elî Saheb destpêkê de dixwazim bipirsim li gora baweriya te çi mijarên sereke dibin mijarên hevdîtina Sûdanî Erdogan. نعم بمناسبة أعياد نوروز بله به هالكفتا ججنا نوروز پیروز باهین خوال وادکم جبو برا خوشکن ما ين كرد هفدارن كو خوشي و كيف خوشي و أولهي و أسايج جبوها هبي و هر سالكي جاركي دن لباكور بخير و خوشي و بركات به. نعم بله شاف پیکفتنا دنابرا سەرۆکوەزیرên عێراقی و هەروەها ڕایەدارên تورکیا وێ gelek babetên helaویستی دنابەرە هەردوو وڵاتان دەدە لەخوا بگرە و یا جوان هەمویان jî girîngtir melefa avêyek û ava me ji Tirkiye tê û dirje nava vê welatî beşekî gelekî mezin di salên dawiyê de vê avê ya Dicle û Furatê hatiye rawestandin û Îraq ketiye bin karîgeriyeke mezin ya nebûne avê herçende peymanên mezin yên taybet bê hebûna avê hene bi Dicle û Furatê ku ji Türkiye tên û hên hundirî Iraqê lewa ev melefekî gelekî giring e û her wiha gelek babetên din jî hene ku germendin evvera her du welatan de weke babetê ewlehiyê û her wiha dê babetê aborî jî were gotûbêjkirin ji ber ku Iraq ji wan welatên mezin e ku hebûnên we û berhemên we mezinin evên ku ji Tirkiye tîne nava welat û her wiha babetê serweriya Iraqê û dubare nebûna destdirêjiya Iraqê li ser herêma Kurdistanê ji ber ku ev e pêşêlkirina siyadetê û serweriya welatê Serok Sûdanî diçe wê derê ve her wiha dixwaze be boçûna xwe siyasî aliyan li hevdû nizîk bike eger hemûyan jî bêhevra ne destpêkê li navxwe li gel birayên herêma Kurdistanê dema çû herêma Kurdistanê û her wiha gotûbêjên yasaya petrol û gazê kirin li sala 2007 ku 2023 were nûkirin ji ber ku çend salin efatiye rawestandin ev siyaseta wî ya hevseng ji bo hebûna peywendiyan li gel welatên cîhanê welatên cînar ji ber vê yekê em gelek gejbînin bi vê serdana Sûdanî bi mercekî ku melefên serekî werin behezkirin ku ya ji hemûyan giringtir serweriya Iraqê ji rûşhilat bû rûşava û her wiha av û pişkên avên Iraqê û hindek babetên din jî ku girêdayî babetên gomirkî û sînûranin û abûra Iraqê ne. Keke Elî Saheb Tirkiye çima birêkeftina avê mijarên wê cî bi cînakê gelowekî kartekê hemberiya Iraqê bikartîne dîtina te çi ye? bêguman vê siyasetê peyrew dike Tirkiye ku 400
سەدێن وێ هەنا هەروەها دخوازە 22 سەدێن دنجی ئاوا بکە بەراژێندن ئاوا بکە کوژێ دژ لەو فڕاتێ ئافدڕژە نافانە ئەف بنپێکردنا یاسایە ناودەولەتیە تورکیا هەوڵ دەدا و vêyekê zêdetir bike carekî petir ev yek gotiye ku av wê were hemberî petrolê ji ber vêyekê ev siyasa ku yek ji siyasetên têkelkirinê ye binpêkirinê li yasaya Xwedê û yasaya navdewletê jî ji ber ku Xwedê pişka avê de ye hemû dewletan hemû welatan weke di mefhûma siyasetî de tê بەحث kirin ku nabe pişka avê ji welatekî were rawestandin eger serbazî û siyasî jî hûn newek hev bin nakwekî we hebin çawa welatekî wekî Tirkiye ku mufa û sûdekî mezin ji Tirkiyeyê dike ji Iraqê dike û herwiha ji aliyê aborî ji bo Tirkiye gelekî giring e pêwîst e serweriya Iraqê binpêneke rêzê lê bigire pişka wê avê bişîne eger Tirkiya vêyekê peyrew neke û guhêxwe nede wan mercên navdewletî ku di navbera her du welatan de hene li ser avê pêwîst e li ser qada siyasî ya Iraqê here civata navdewletî û dergehê bingehên navdewletî bixute li ser babetê avê ji ber ku me ketine bin karîgeriyeke mezin ya hişke saliyê ve herwiha çend dinya me jî xirab e ji ber ku Tirkiye pişka avêya Iraqê girtiye Belê her di mijara avê de ji te bipirsin Birêz Elî Sahib li gora baweriya te ev hevdîtina Sûdanî Erdogan di mijara avê de dikarê çareseriyekê peyda bike bi taybetî ji bo Iraqê û ev kêşet navêna Ankara û Bexdayê de nemîne bi awayekî nezelal nayête dîtin ku gelek ber pirsên Iraqê ku çûne Tirkiye soz ji Tirkiye wergirtine ku Iraq beşa xwe ya avê werdigire Tirkiya berêzê min Tirkiya beşa durustiya Iraqê nade ev nexêreke ku dike ev pêwîst e bişîne vê pişka avê ev bi ramane şerê tê ji bo Bakur û nava Rostû Rojavayên Iraqê de me pişka avê naşîne lê beşê gotûbêjên Iraqê ku her demê daxwaz her demê bi awayê mucamele û hindek protokolên nebaş û nivîskî çûne vê babetê belkû babet bi praktîkî li dest negirtiye divê rêkarên bihêz divên gotûbêjan de werin girtin ku ev peyman ya navdewletî bê cîbcîkirin û herwiha netewên yekgirtî û ew hindek welatên din ku serperiştiya vê peymanê dikin vêyekê gerentî bikin ku careke dî ev karîgeriyên mezin û ev zulma mezin ku Tirkiye dike nemîne li hemberiyê Iraqê ji ber ku weke îbadeya cemayî tê dîtine fiyek Kekalî Sahib tu asta peywendiyên Bexdayê Ankara di roja îro de çawa dinirxîne taybetî jî girêdayê rêzgirtina serweriya Iraqê ev gotûbêj û herwiha peywendiyên ku hene li asta pêwîst de nebûne bi taybetî jî di wê fetreya ku berêz Sodanî têde nebû berê hikûmeta Kazimiyê hebû bimixabinî ve hikûmetekî lawaz bû nikarî wan mafan wergire lewa niha me pêwîstî bi kesatiyekî bihêz ê siyasî heye ku bizane çawa gotûbêjan dike û herwiha çawa mafên me werbigire
ئەم ناخوازن و مافێن خۆی جارێک ji Tirkiye welatên dî werbigrin. Em welatekîn xwedî serwerîne, em welatekîn ku pêştir welatên Tirkiye li nava yeketiya Ewropa ev maf li ser xwe îlzam kiriye pêwîst e piştgavaya Iraqê berbide û vî mafî ji xelkê Iraqê û çandiniya Iraqê û Iraqê bi xwe negire ji ber ku ev yek xwedê mezin ji bo xelkê ji bo beşeriyetê daye li ser erdê pêwîst e Tirkiye destpêkê pêgiriye bi yasayan bige pişt re bi عرف و تقالیدان و هەروەها نیەتە پاقیژیا جیرانیە ji ber ku Iraq welatekê aştî xweze û Tirkiye sûdeke gelek mezin werdigire ji me ji ber ku me berhemên mezin ji Tirkiye tînin û dişînin jî. Belê silavên Newrozê ji Kurdistanê jî bo tevin Birêz Elî Saheb spas gotî li gel me.